Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Cirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 141. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa exlaqê xweş, exlaqê rind dikira, husnul xuluq dibêjin. Em guhaviyê hedîsa 630-ê, 630-ê dibêje, Ve an Ebî Umametel Bahilî radiyallahu anhu qal, ji Ebû Umameyê Bahilî, ji sehabiyê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, Dibêje qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu we selam hûlî got, Ena zeîmun bi beytin fî rebedil cennetî lîmen terekel mîrae we în kane muhîqen, Ez kefîlê wî kesê me ji bûna xanîkê, qesrikê hewşka cinnetê de. Hewşa, hewşka cinnetê de û kefîlê, kefîlim ji bo wî Xwedê yê qesrikê bike nesîbê wî li hewşka cinnetê de. Kî ye ev? Lîmen terekel mîrae we în kane muhîqen. Û bi heq jî be û heqlî jî be û yanî heqê wî hebe jî dîsa jî cîdalê û nîqaşê û munaqeşê û xirûgirê terk dike. No yanî nakeve nav xirûcirê de. Bi însanê re xirûcirê nake welew ku bi ser heqiyê jî be ew bi xwe. Yanî xirûcirê însan re nakeve munaqeşê û nakeve şer û şabaşê û bi heq jî be. Ve bi beytin fî wesetil cennetî lîmen terekel kezîbe. Ez dîsa kefîlê kefîlê qesrkê me û xanîkê me li nava cinnetê de ji bo wî kesê ku terka virê dike, vira nake. Ha, ew kesê ku vira vira nake, ez kefîl im ji bo wî ku Xwedê qesrkê li nava weseta cinnetê de, li nava cinnetê de bide wî. We în kane mazihen, ço terko virê neke, we în kane mazihen bi henek jî be. Carna mesela bi henekî li bo min ve vira însan dikine. Ji min henek kirin. Bi henekî jî be divê xwe neelimîne vira, divê xwe neelimîne vira, vira neke. Xwedê, yanî pêxemberê Xwedê bi kefîl ji bo wî, ji bona Xwedê qesrkê bide wî li nava cinetê de. Ve bi beytin fî a'lel cennetî limen hesune xuluquhu, Ez kefîlê qesrkê me û dereca herî bilind a cinetê de ku Xwedê bide wî ji bo kesê ku limen hesune xuluquhu exlaqê wî xweş, kesê ku exlaq xweş. Xwedê qesrkê li e'layê cinetê ku dereca cinetê hemiya bilind kû de Xwedê qesrkê li wê de bide wî. Ez kefîl im ji bo nû vî qasê. Hedîthun sehîhun rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa he sehîh e, Ebû Dawud neqil kiriye bi senedik sehîh. Hedîsa 631 ê. Ve an Cabirin enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Înne min înne min ehebbîkum îleyye ve eqrebîkum minnî meclîsen yewmel qiyameti ehasînukum exlaqen ehasînekum exlaqen. Ve în ebgadakum ve în ve înne ebgadakum îleyye ve eb'adahum minnî yewmel qiyame el-thertharûne el-muteşeddîqûne vel-mutefeyhîqûn. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Înne min ehebbîkum îleyye. Roja qiyametê yê ji hemî kesa bêhtir ez hez jê bikim. Ve eqrebîkum minnî meclîsen. Yê ji hemî kesa Nêzîktir rûnî cem e, li cem min cih bigire roja qiyametê, li nav hewa de roja qiyametê kî ye? Ew ê ku ji roja qiyametê ji hemiya bêhtir ez hez jê bikim û cihê wî ji hemî kesa bêhtir nêzîkî min be kî ye? Ehasînukum exlaqen, ew ên ku exlaqê wa herî herî xweş in, exlaqê wa herî herî spehîn in. Exlaq xweş, tabîat xweş. Ve eb'adekum minnî yewmel qiyame, roja qiyametê veca yê ji nov hewa de ji hemûya bêhtir ji min dûr, ji min dûr. Û kî ye? Es-sersarûn, es-sersarûne wel-muteşeddiqûne wel-mutefeyhiqûn. Ew ê ku geveze ne. Yanî fuzûlî diştexilin. Bi qena bêjin hoho çiqas zana ye. Yanî mixabin nav gelê me de însanê hûrî zehf in. Welî diştexilin, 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 dipeyivin. Bi qena xelk bêjin hoho çiqas sohbetxweş e, çiqas zana ye, çiqas serhatî ye. Ha roja qiyamete ew ji hemî kesê bêhtir ji pêxember dûr in. Ê ku geveze, gel diştexilin. Ezman dirêj. Wel muteşeddiqûne ew ê ku vêca welî bi kibir diştexilin. Diştexilin di qela bêjin hoho çiqa ev bi edebiyata wî heye, çiqa ilmê wî heye filan welî diştexilin ji bo wî qasê wel mutefeyhiqûn û mutefeyhiq. Mutefeyhiq kî ye? Nuh gava dibêje ew ê ku mutekebbir in, mutekebbir in, heş nefsa xwe kirîn û xwe mezin dibînin, xwe ew ji hemî kesa bêhtir roja qiyametê ji min dûr in, ew nêzîkî meclisa min nabine. Qalû ya Resûlallah qed elîmna sersarûne wel muteşeddiqûn, me ya vêca sahabiya pirsîn got ya Resûlê Xwedê me zanî ka Sersarûn ew ê ku gev yanî sersarûn kî ne? Yên geveze. Me ew fêhm kirin. Û muteşeddiqûn kî ne? Ew ê ku mesela debe xwe tijî yan welî û bijin ev e welî kibir diştexilin welî edebiyatê dikine. Me ew fêhm kirin. Vica femel mutefeyhiqûn. Mutefeyhiq kî ne? Qale el mutekebbîrûn ew ê ku xwe mezin dibînin, kibra wa heyî, heş nefsa xwe dikin welê xwe mezin, xwe ser xelkê re dibînin, ew in. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenûn. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e, yanî ne zeîf e. Belê. Ve rewa Tirmizî an Ebdullah ibn Mubarek rahimehullah fî tefsîrî Husnul Xuluq qale, Tirmizî ji Ebdullahê kurê Mubarek, Xwedê jê razî be, rehma Xwedê lî be, neqil kiriye derheqê şîrovekirina tefsîra îzaha Husnul Xuluq. Dibêje em bêjin exlaqê xweş, exlaqê xweş. Exlaqê xweş çi ye? Îbnu Sîrîn, Ebdullahê kurê Mubarek gotiye exlaqê xweş mana wê ev e, Qale huwe telaqetul wechî we bezlul me'rûfî we kefful eza. Telaqetul wech. Rûbeşaşî ye. Rû, rûkenûk, rûke, rûkenûkî ye. Welê rûyê ma beşaş be, welê rûyê ma ne tirş be. Ev yek. We bezlul me'rûfî mo bi her awayê qencên insana bike. Bi her awayê, bi peyv, bi ştexaliya xwe û bi kiryarên xwe, bi malê xwe û bi her awayê yanî bezla me'rûf mo qenciya xwe bilav bike nav insana de. Yanî çi ji destê mova bê, mo qencê li mirova bike, li insana bike, we keful eza, mo men'a izyeta xwe bike ji insana. Izyeta ma, zerera ma negihî insana. Exlaqê xweş ev e. Exlaqê xweş kî ye? Çi tişt e? Be telaqetul wechî. Rûbeşaşî ye. Rûkenûkî ye. Û ya de bezlul me'rûf, Bezlul me'rûf yanî qencî bilavkirin e bi her awayê qenciyê li her kesê bike we keful eza men'a zirara xwe bikiş insana zirara wî neke insana exlaqê xweş yanî husnul xuluq ev e. Belê ev behsa me xilas em hatî behsik nû serê behsik nû babul hilmî wel unatî wel rifqî ev behsa çi de behsa helîmbûnê de ye yanî Helîmbûn çi ye? Yanî tabîet nermbûn e. Tabîetê mû nerm be û serê mû mû ne serhişk be. Mû sernerm be. Tabîet nerm be. Helîm be. Welî însan ba mû mû bi însana re xweş bibûrîne û însan jî bi mo re xweş bibûrînin. Yanî hilm ev e. Wel ûnat, ûnat yanî ecelenekirin û ecelenekirin û berpê xwe berpê xwe berpê xwe dîtin û welî gov avêtin. Mû berpê xwe bibîne û welî bifikire û ka aqîbeta wê peyivê çi ye, aqîbeta wê kiryarê çi ye, wê tevgerê çi ye, wê gov avêtinê çi ye, nûka mû gova xwe bavîje. Mana ûnat ev e, teennî ev e. Welî giran mû hereket bike, welî mû ecele neke û mû welî ber bi xwe nedîtî gova xwe netavje, mana ûnate ev e, ev behsa her derheqê wê de jî ye, we rifqî, rifq yanî bûrandina xweş bi insana re, mulayemet û exlaqê xweş û merhemet û bûrandina xweş bi insana re, hilm, ûnat û rifq. Me mana va got, ev behsa hil derheqê va de ye. Dîsa wey her wextê Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qal Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, gotiye, Wel kazimînel gayza wel afîne anin nas Wallahu yuhibbul muhsinîn. Bêje evdên min ê baş, evdên min ê ez hez jê dikim kî ne? Wel kazimînel gayza. Ew ê ku erna xwe, hêrsa xwe dadiqurtînin, nadin der. Yanî cih de naenirin welî yanî dadiqurtînin, xwe zeft dikine. Li hemberî hêrsê de û ernê de, xeyîdandinê de xwe zeft dikine. Wextê xeyîdîne, wextê enirîne, wextê xwe ne xezebê, xezeba xwe daqurtînin. Wel afîne anin nas, ew ê ku insana efû dikin, eyb û qusûrê insana efû dikin ji wan re, Wallahu yuhibbul muhsinîn, ew Xwedê heş kesê qencîker dike. Ev mirovên he insanê qencîker in, Xwedê hez ji wa û çiqa qencîkerên hebe Xwedê hez ji wa dike. Ev ayet xilas, em hatê ayetik de, dibêje Xuzîl efwe we'mur bil'urfî we'e'rid anil cahilîn. Ya Muhammed, we ey, we ey ew yanî her kes, li şexsê pêxemberê min de, pêxemberê Xwedê de her kes çi bike? Xuzîl efwe. Her wextê terefê efwê bigire û xwe def efwê bigire, bike, efwê, efûkirinê ji destê xwe bernede, ji destê xwe dernêxe, her efûker be. We'mur bil'urfî, çi qo tişta ku qencî be, muwafiq û babetê eqlê selîm û dînê heq be, tewsiye bike. Tewsiya qenciyê bike. Qencî çi ye? Me'rûf çi ye? Me'rûf ew tişta ku muwafiq û munasib û babetê eqlê selîm e. Aqlê kamil û dînê îslamê dînê heq e ha her wê tewsiye bike. Wa e'rid anil cahilîn û rûyê xwe vegerîne ji cahila. Xwe neke hovolê cahila. Neke nekeve dereka sewiya cahila. Dike mûje neke xwe neke hovolê wî ew cahil e ew zarok e ha. Pêxemberê xwe ênî Rabbî Alemîn dibêje wa e'rid anil cahilîn ew însanê cahil ew însanê qepe ew însanê Heddê xwe nezan bin, xwe neke hevalê wa, nekeve sewya wa. Ev jî xilas, ayetêk dî ya Quranê, Wela testewîl hesenetu hesenetu wele seyyeetu, qencî û neqencî, spehîtahî û xirabî nabin wey hev. Îdfa billetî hiye ehsen. Vê cû yekê xirabîkê li te kir, neqencîkê li te kir, nebaşîkê li te kir, tu wê bi tişta spehî defa bike. Yanî ewî neqencî kir, tu qenciyê bike, di qena yanî ew dijminî ji halê re be. Feîza lezî beyneke we beynehu edawetun, tu hû çêkî, tu vê tevgeriyê bikî, tu hingê binêrî ew kesê ku li navbeyna te û wî de edawet heyî, Ke'ennehu weliyun hemîm, weke dostik samîmî, weke dostik xalis yê ji te re bî nerm bî, bî wey wey hevîr, wey mûmê ji te re ji te re nerm bî, bî dostik safî ji te re. Heger neqencê jî li te bike tu qencê li insana bikî, ew insan yanî ew dijminiyê ji halê re be. Ayetik diya Quranê, Wema yuleqqaha illellezîne seberû wema yuleqqaha illa zû hazzin azîm. Rabbul Alemîn ji beriya vê ayetê, serê vê ayetê di behsa hin exlaqê, hin tiştên baş dike. Hin derencên bilind dike, dibêje vêca dewama wê do li vê dê, Wema yuleqqaha, nakî vê derecê illellezîne seberû. Incix ew kesê ku sebrê dikin, xwedan sebr in. Wema yuleqaha, nagihîn vê derecê, îlla zû hazzin azîm, ew ê ku nesîbê wa û para wa, behra wa li nik Xwedê mezin, ew ê ku nesîb û qismetê wa mezin li nik Xwedê incix bikî vê derecê. Ew ayet jî xilas, em hatê ayetik de, Welîmen sebere we xefere înne zalike Welemen welemen sebere we xefere înne zalike lemin azmil umûr. Kesê ku sebrê bike û kesê ku bibexşîne, insana bibexşîne, efû bike, bê guman, bê şubhe, inne zalike le min azmil umur, ev tiştên xisletê herî muhîm e, xisletê herî muhîm e û herî zor e û çetîn e jî, yanî peyonîna wa zehmet e. Mana azmil umur du manayê azmil umurê hene, mana ewel ya me gotiye, yanî ev ne tiştik rehet e, ji tiştên zehmet e û her kes nika pey bîne, yek ev. Yek yek di jî ji wa tiştên welî ye ku lazim e li rêya wa wa peyonîna wa de mu xwe biêşîne, mu ezm û qirarê bike, mu bije ez ê va pey bînim, hêja bin vê. Ev tiştê henê sebr û sebr û bexşandin. Sebrkirin û bexşandin ji wa tiştê welî ye ku li rêya wa de lazim e mu xwe biêşîne, mu xwe biwestîne û mu gelek xîret û û cidiyetê bike. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.